Mirovê dilsoz li welatê xwe hemû jiyana xwe terxan diket heta ku bişêt pêgehê aborî û sinûr û ewlehiya nîştîmanî li welatê xwe biparêzît. Eger ev encame bicih îna, xelk li wî welatî dê hecê ket. Gelek gencên din bi hêz û jiyanên xwe yên zevlekî û mêşkî di temenên genc de ne, li Başûrê Kurdistanê di pêgehiştîne û di saxin jiyana wan ya berdewam e. Gelek astengên wekî vî aliyê min yên derbaskirîn heta gehiştîne cihê min û kulavê derçûnê ji zankoyê yê havêtî û ahenga gêrayî heta ku li vî aliyê min bigehine ava jiyanê û li wêrê deriyê rizqê xwe bibînin û pariyê jiyanê peyda bikin û pêgehê aborî li Başûrê Kurdistanê jî bihêz bêxin. Lê ev rêya di beyna min û avê de ew rê ye ya di beyna bawernama wan û dîtina delîveyên karî de li Başûrê Kurdistanê û bi gotinên wan nebûna astê zanistî yê pêdivî li vî Başûrî di nava zanko û peymangehan de bûye sedem ku ew negihin ava jiyanê û rizqê xwe peyda neken, pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê jî bi hêz neken. Em stafê abor dê vê pirsîn. Boçî li Başûrê Kurdistanê qutabî ji zankoyê derdikevin û texeruc dibin belê delîveyên karî nabînin? Boçî nahêne damezrandin li kertê taybet eger li kertê giştî jî cih nemabît? Boçî delîveyên karî li dîv taybetmendiyên xwe nabînin? Gotinên wan gileyî ji kê ne û berpirsyariyetî kî heldgirît? Di stafê abûr yê vî bernameyî pêk ve em dê geştekê li nav êk ji bilindtirîn zankoyan di astê zanistî de li Başûrê Kurdistanê encam deyn digel Serokê Zankoya dihête dîtin di nava bernamê abûr de heta ku em bersivê li ser vê pirsê bideyn. Kêşa derçûna qutabiyan û dîtina delîveyên karî û hemberiya astê zanistî li nava kolîjê û li nava ketwarî, em ê êxin jêr mezintirîn hevkêşa xwe ya şîkarî ya aborî meydanî û dê vê pirsin, Eger me kulavê texerucê havêt ji zankoyê, delîveya karî dê çawa bawernamê veguhêzîn bo dîtina delîveya karî û îmzakirina girêbestan di bernamê abor de? Digel me da bin. Bi xêr bin bo bernamê abor. Ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Gelek caran stafê abûr di nava bajar û bajarokên Kurdistanê de geriyaye. Heta ku bersivê li ser pirsên di mêşkê havwelatiyan de bidet. Bo vê heftiyê jî me pirseke din ya aloz di mêşkê havwelatiyan bi taybet texa gencan û derçûyên zanko û peymangehan de azirand. Em ê li dîv bersiva wê bigerin. Ew dibêjin, Boçî dema em ji zankoyê dihêne derçûkirin, em delîveyên karî bi hêsanî ne di kertê taybet de ne di kertê giştî de nabînin. Boçî eger me delîveyeka karî jî dît, Em nikarin bi dirustî mifay jê wergirin li dîv taybetmendiya xwe. Kî berpirs e û guneha me çi ye eger zêdeyî 20 salan di nava sîstemê xwendinê de me jiyê xwe derbas kiribît û niha em berhemê wê taybetmendiyê û mandîbûnê nexwin? Bi dîtina min sîstem yê seqet e ji ber ku ew dibêjin ku em genc dînemoyê ayîndeyî ne bi taybet ew ên xwedan bispor. Li vêre ez ê dibînim ku hîviyêt me genca yêt hatîne serjêkirin. Ji ber ku min 18 sala xwend, serokê hikûmetê got ê me natwanîn ê we bidamezrînî. Li cihê me 73 guhdirêj hatine damezrandin, 70 ji wana yên bin dîwar in, sê ji wana yê kar bi hikûmetê dikin û yê karê xwe dikin. Li vêre min divê dibêjim ez nûke derçûyê kargêriya siyasî me. Dirist e te xwaringehek hebît, tu bêyî bêjî me pêdiviya bi kesekî hey ku Çagêr bî li def me bêt nanî bi dame li def me bi damezrît ku çagêr bî li vêre belê ez radigehînim ku ez ji xwe nagirim wî şo wî karî bikem. Ji ber ku ew pare li wêrê werdigirim dê hemiya li êşên xwe yên derûnî be. Vêre ez ê dibînim eger çawa hikûmetê bawarname bi min da eger bawerî bi min nebît min bidamezirînî li virê cihekî. Li cihekî min bidamezirînî. Renge ez min îhtîmad dana ser xwe û ez bi xwe li karekî gergam û min karek bi xwe dît min xwe pîviya hikûmetê venehêla. Salane li Başûrê Kurdistanê bi gotinên şareza û pisporan dê texmînîkirin ku di nav kempan de di rêya karan ji awareyan bi dehan milyon dolar di bajarên Başûrê Kurdistanê de dihêne bidestxistin û dihêne henardekirin bo derveyî welatî. Ew aware dikarin li nava Başûrê Kurdistanê bi hêsanîtir ji gencê xomalî yê helgirê regeznameya Kurdistanî û Kurdî helênkarî bi dest bêxît. Bo nimûne di êk ji kempan de li bajarê Duhokê bi gotinên şareza û pisporan salane zêdeyî 100 defterên dolarî anku êk milyon dolar di rêya nivîsîngehên taybet yên veguhastina diravî de dihêne henardekirin bo Rojavaya Kurdistanê û welatê Sûriyeyê anku Ji bilî helgirtina xerciyatên xwe yên rojane, aware bi kujmeyên mezin diravî jî dihinêrine derveyî Kurdistanê ku ji berhemê dîtina delîveyên karî bi dest xistine. Beramberî vê yekê genc li başûrê Kurdistanê berdewam çi derçûyên zankoyê bin yan yên peymangeha bin bi hejmarên mezin rêya derveya welat digirine ber. Ji ber ku bi gotinên wan dîtina delîveya karî li başûrê Kurdistanê hindek zehmet bûye. Li vir em wekû stafê abor li dîf rêzbendiyeke nêvdewletî em ê qesta êk ji baştirîn zankoyan ken li başûrê Kurdistanê ku dibêjinê Zankoya Duhok. Di nava zankoyê de em ê vê pirsê yeklayî bikin, Boçî qutabî dema ji zankoyê dihête derçûkirin bi hêsanî delîveyên karî nabînît, ne li kertê taybet ne li kertê giştî. Sedema vê yekê bûnebûna astekê zanistî li dîv standardên cîhanî û pêdiviya bazarî ye heta ku mitmaneyê ji aliyê kertê taybet û kertê giştî ve dirust biket û bawernama xwe û taybetmendiya xwe bikete delîva karî yan jî berovajî. Nebûna sîstemekê taybet bo plandanana dîtina delîveyên karî li Başûrê Kurdistanê ji aliyê hikûmetê ve sedem e ku ev gence bi helgirên bawernama bekaloryos bi hêsanî karî nebînin û hejmarên gelekên mezin ji wan bê kar di nava kafê û kaftiryan de li Başûrê Kurdistanê rînine xar. Em ê bipirsin, astê zanistî di nava zanko û peymangehan de li Başûrê Kurdistanê çawa ye? Li dîv rêzbendiyeke cîhanî zankoyên Kurdistanê hatine nava lîsta hevrikan li cîhanê bo zankoyê û astê zanistî yan jî ne? Weke destpêkek bo peydakirina bersiva xwe. Berdewam genc, bi taybet yên derçûyî ji zankoyê helgirên bawernamên bekaloryos dibêjin, nebûna astekê zanistî yê baş di nava zankoyan de li Başûrê Kurdistanê bûye sedem ku em nikarîn bawername û kulavê xwe yê derçûnê bi tercûmeyeke meydanî bikeyne delîveyên karî û dergehê rizqî pê dirûst dikeyn. Ew zankoyan gunehbar dikin li ser vê yekê. Em jî weke stafê abor niha li ber deriyê êk ji baştirîn zankoyan în li Başûrê Kurdistanê Serokatiya Zankoya Duhok. Em ê ji serokê zankoyê bixwazin di gel stafê abor de geşteke meydanî encam bidet heta ku li nizîk bi taybet rewşa dirûstkirina kadirê fennî di taqîgehên wan de û astê zanistî li vê zankoyê û pêgehê wê di nêv rêzbenda zankoyên Başûrê Kurdistanê û cîhanî de çawa ye. Erê rast e ew nikarin astê zanistî wisa berz bikin heta bawername û ahenga derçûnê bi ahenga dîtina delîveyên karî bihête wergêran yan jî ne. Em vê pirsê dê ji serokê zankoyê keyn hîn jî digel me bin. Ya Allah. Başî dikir. Ya Allah. Doktor. Li ser cadeyan bi taybet ew kesên ku hatine derçûkirin ji zankoyan dibêjin heta nû ke em neşiyayne bawernama xwe weke tercûme, weke wergêran bikeyne delîveyeka karî ka çawa me ahenga derçûnê kir wisa ahenga dîtina delîvên karî jî bikeyn. Yanî ev gileyê bi wê yekê dizivirînin mubererê wan yan bihaneya wan dibêjin nebûna astekê zanistiyê baş di nava zankoya de Em negihandîne wî astê heta em bişên vê delîva karî bînîn. Ev e mubererê wê kertê taybet e yê ku em CVyên xwe pêşkêşî wa dikin heta delîveka karî bînîn. Pitiriya kadirê fennî ku di nav kompaniya de an kertê taybet de kar diketin kadirekê biyanî ye. Boçî em genc li başûrê Kurdistanê neşên delîveka karî ya wisa bibînîn piştî em ji zankoya têne derxistin yanî weke derçûn. Me wek Stafê Abor ev pirse meydanî şîkar kir. Em nûke hatine Serokatiya Zankoyê, em dixwazin hindek bersiva bizanin li ser pêgeh û astê zanistiyê Zankoya Duhok weke yek ji baştirîn zankoyên Başûrê Kurdistanê bi helsengandineka zanistî ev ev yeke hatiye kirin. Rêzbendiya we li ser astê zankoyên Kurdistanê, li ser astê zankoyên cîhanî çawa ye û hindek pirsên din. Carê astê zankoyan li Başûrê Kurdistanê çawa ye, hîn çawa tiştên cudahiya xwe digel zankoyên din dikin? Belê. Destpêkê bi xêr hatina we dikîn li bingehê Serokatiya Zankoya Duhok. Bi rastî delîvên karî ew xwe têne ragihandin ji layê Encûmenê Wezîran ve. Belê me kar kiriye Zankoya Duhok çend car jî me pêşangehên karî me yê encam dayîn û me kompaniyê di mêvan dar kirîn û me ya qutabiyet xwe yê di rêza çarê me yê agahdar kirîn û her wisa qutabiyet nîye bê derçûn me yê agahdar kirîn bên CVyê xwe pêşkêşî wan kompaniya bikin û întervîyoyê bikin bo dîtina delîvên karî. Gelek ji wan qutabiya şiyan CVyekê rêkûpêk pêşkêş kin û întervîyoyê de gelek serkeftî bûn û gelek ji wan jî delîvên karî bi dest ve înan. Nisbet astê Zankoya Duhokê ever bingehê Google ku mastirîn bingehê zanistî ye li cîhanê, her sal rat bite ragihandina encamên rêzbendiya zankoyê cîhanê bi giştî. Her sal destpêka salê radigehînitin bo sala çûyî. Ev sal e berî du sê hefteyeka encam hatine ragihandin û Zankoya Duhokê berî vê gavê jî min amajeya pê kirî derket Zankoya Êkê li herêmê her wisa Zankoya Pêncê li ser astê Iraqê ku pitir ji sed zankoya bi xwe vedigire dil li Iraqê. Bo nahiya astê zanistî, astê zanistî yê beşên zanistî ku pitir ji 65 beşê zanistî me yê teyînê di belavekirine ser hevdeh kolêca astê wan astekê baş daye berawerdî li gel beşên zanistî li Iraqê bi giştî. Eger wisa bît, zankoa Duhêkê ji baştirîn zankoa bît bo çi em di nav bazarê de hindek kadirê biyanî dibînîn û pitiriya gencê me li kaftirya dirên te xwarê û delîvên karî wisa nabînît ku bawernama xwe bikete kar. Yanî nebûna serboreka baş ji ji aliyê mamostayê zankoyê ve nebûna taqîgehên baş, dirûst nekirina kadirekê fenniyê baş. Em hez dikeyn em vê waqiyane Bo bînerî veguhêzîn. Bo wî kadirî veguhêzîn yê ku gileyî li ser zankoyê heye dibêjîtin em neşên delîvê di karî bibînîn. Belê. Dê çawa bît? Belê. Ev xwe delîvê di karî bo evê helgirê di bawernameyê di bekaloriyosê gelek gelek dikêm in. Evê master û doktorayê heye bes evê di bekaloriyosê nîn. Her yê di me ne. Evê di zankoyên herêmê derdikevin. Wekî min amaje jî pê kirî, ev qutabiyê zîrek bitin û ew bitin li dêşetin interview ketin li gel van kompanya û dêşên delîvê dikarî bînî. Bes jimara qutabiyê derçû gelek in. Heke tu bê berawirdiyê bikê li gel cihên şolî gelek e. Çend ev sal e me daxwaza 2000 û tiştek qutabiya kiribû plana me da ku bên em Li zankoya Duhok wergerîn pitir ji 4500 telebe heta 5000 a li gel para li bo me hatin. Ev jî jimareke gelek mezin e. Nuke pitiriya xelkî tu pirsgirêkê digehît. Teyînat û damezrandin ji aliyê kertê giştî ve nînin. Bes kertê taybet jî neşên delîva xwe şolî bibînin. Yanî em dixwazin li rewşa taqîgehên zankoya Duhokê li nêzîk bibînîn çawa ye? Erê rast ev gotine yan jî ne? Ev xwe taqîgehê gelek baş in. Yê zankoya Duhokê wekî min gotiye te beşê gelek astê wan baş e berawir dil gel beşên zanistî yên zankoyên Iraqê bi giştî. Em hez keyin hin geştekê li gel me bêne nav kampê zankoyê de da hûn bi xwe bibînin ew beş ka çi astî dane û mamostayê tu çi astî dane û çi programa li wan beşa têne da ew ê dî têne dan. Li wêrê şên van bersiva bi destê xîn. Belê. Me qesta nava kempa Zankoa Duhokê kir heta ku li nêzîk şirovekariyan li ser pêdana astê zanistî û zanyariyan ji aliyê mamosta û taqîgehên vê zankoyê ve bo qutabiyan û dirustkirina taybetmendiyan li dîv pêdiviya bazarî dunîtirîn plana zankoyê de şirove bikin. Em gihiştin nava kempa zankoyê me ji vê pirsê dest pê kir. Girêdana Helgirên bawernama bi astên bilind di nava zankoyê de çawan dikarin di rêya bawernameyên xwe de xizmetê zêdetir bigihînin qutabiyan? Cenabê we wek Serokê Zankoya Duhok endam in di bordê serperiştyarên giştî yên zankoyên cîhanê. Hîn di çawa şên vî postî yan vê destkefta Zankoya Duhokê bi dest xistî di rêya berêzên we de bikene xizmet heta bişên astê zanistî li vê zankoyê hem bilindtir lê bikin heta bişên Bikene ketwarî di dirustkirina berhemî de. Belê. Piştî derketina min wekî endamê li bordê serpersiyar ser Zankoyê Cîhanê li konferansê hatiye encamdan li Bangkok li Tayland hilbijardin hatine kirin min xwe kandîd kir CVyê xwe min pêşkêş kir ez hatime hilbijardin wekî endamê serperştiyar li ser Zankoyê Cîhanê teban nek bo Zankoya Duhokê bo hemî zankoyê Herêmê dê bizavê kên dîwan keyne endam zankoyê ew ê dî tuê rêxirawa zankoyê cîhanî da û her wisa zankoya Duhokê. Yekem serok zankoya dibîte endam? Yekem serok zankoya ne li herêmê li hemî Iraqê dibîte endam. Xwe ve jî destkefteke bo netewa Kurd. Zankoya Duhokê û zankoyê herêmê bi giştî. Belê. Taqîgehên vê kolîjê yan vî beşî bi ketwarane hewa xwast ku em bibînîn. Em dixwazin bibînin çawa bi rê ve diçe. Tirêka Doktora Nesrîn ê kişwan evê mamostayê li vî beşî dişitin bo te ser vî beşî axvitin û vê rêkeftina me hatiye kirin û vê bawernama her beşî. Hevkêşeyên aborî li dîv standardên zanistî dibêjin bo şîkarkirin û çareserkirina her kêşeyekê li destpêkê beriya dana çareseriyê, danana planekê û çûn û destpêkirin li ser wê planê sedemên mezintir e bo bicihînana armancên erênî di çarekirina kêşeyê de. Li Başûrê Kurdistanê û di Zankoa Duhokê de nimûne nîtirîn plana xwe weke danana beşê plandananê ye heta ku bikaribin boşayiyan êk êk di nava komelgeh û civak û bazaran de destnîşan bikin û taybetmendiyan ji zankoyê bi derçû bînin heta ku bikaribin bi hêsanîtir mifay jê wergirin. Bêguman planîng beşeke zor giring e li hemû welatek. Taybetî li Kurdistanê çunku herêmeke li nav navçeka ne ne seqamgîr e yanî gorankarî lê tênekirin bi zor bi sur'eka zor yanî heke em sehkeyne îhsaiyeka alemî di nahiya ew rûdanê tênekirin li welatê em tê de rastî rûdan zor çêdibin çi siyasî çi eskerî çi iqtisadî aborî û heta gorankarî li nav komelgeha me jî çêdibît. Tebîî wil demografî yanî ededê xelkê lê dijîn, cûrê wan. Eve hemî teb'an dibîte sebebê hindê ye ku plan danan dibîte çalakiyeka zor giring bo bo seqamgiriya û û damezrandina geşepêdaneka berdewam bo bo vê nawçê. Ji ber hindê damezrandina vî beşî zora giring bû ku tenha beşe li Kurdistanê hemê û li Iraqê hemê ku bi şiklekî komprehensif yê mutekamil em li vê beşî seh dikeyne hemî babetê di girêdayî planîngê yanî wekî beşer mirov çawa em hijmêrîn çawa tehlîl keyn şilove keyn Ayinda me berî piştî çend salê dî dê bîne çend ku ev hemî egerê hindê ye ku welat, dewlet, parleman, komelge pêdivîye xwe amade biket. Vêca plan danan ya giring e bo hindê ku tu beramberî qeyrana tu yê amade bî. Bo hindê em beşê me û ku ev ivro, taybet ivro rojeka pîroz e, yekem grûp e ku dê dê xilas ken ev çar salêt, çar pênc salêt xandîn li vêrê. Me hemî newêt cûrêt planê me nîşa dan, çimku plan zor cûr in, ne bes cihî ye, iqtîsadî ye, telîmî ye, perwerdeyî ye. Tenduristî ye, îhsaîyat in. Zor tişt hatine bikarînan bo perwerdekirina van grûpa ku dê piştî çend heyva amade bin ku bibine yekemîn planer li Kurdistanê bo xizmeta Kurdistanê. Bazarî, em bêjîn bazar ji ber ku bazar giştîtirîn cih e, erz û teleb lê têne dîtin di nav her mujtemeyekî de. Li nav bazarê nûke li beşê plandanê niyê zankoya Dihokê ev yeke tête dîtin. Ew dizanin çi boşayiyek, çi taybetmendiyê de heye heta li vêrê kadir bihête hazirkirin û bihête rewanekirin bûye heta boşayiye pir bibît. Ne wisa. Ez ê vê pirsê keme zimanekê sadetir heta bîner zêdetir fikrê li ser wergirî. Eger wisa bît an ku li li Kurdistanê li vî beşî ku li Zankoya Dihokê hatiye danan, eger her kadirek, her qutabiyek ji vî beşî bi derkevî dê dîv pêdiviya bazarê bît. Ekser dê delîveka karî bînît. Ev e plana hewa dê wisa hête bicihînan. Durist e. Rastî em li vê rê em ê mîhneyeka nû yê pêşkêş kên bo Kurdistanê wek planerê şimûliyê mutekamil. Ji ber hindê tesewir dikim teyîna van hemî xerîcêt me ev ê di ku dê texeruj kin ji Dewra ewlî ya plandananê nêzîk nûke îmtîhanê dikin dê texerûcê kin piştî çend roja. Em daxwaz dikin ku hemî bêne teyînkirin destpêkê li hemî wezaretê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çunkî tesewir dikim zor zor pêdivî ye ku de'ma xutêt an planêt wan wezareta bi şêweyekê şimûliyê mutewazin. Çunkî ev ştî min gotiye ew kar tê cor û cor zîraî, îqtîsadî, terbewî, sihî Gelek cara ew ê twa pêdawîstiyê twa tedarubê dikin. Ji bêt êk hebitin, planerek hebit ku bi ser birê xwe dide hemî pêdawîstiya pêk ve xuteyeka stratejî ya mutekamîl danitin bo pêş êxistina welatî. Heta dawiya geşta xwe ya stafê abûr di nava kempa Zankoya Duhok em geriyayn û encam me bi dest xwe xistin. Lê beriya ku em encaman ragihînin, Di nêvbera aliyê hikûmî, mamostayê zankoyê û zankoan bi giştî ev hevrikiye heye. Ew dibêjin, astê zanistî me bi temamî dirûst kir lê dîtina delîveyên karî erkê me nîne. Doktor, wekû serokê zankoyê geşteka meydanî te digel me encam da. Tu gihiştiye çi çi encam ku tu bersiva xelkî û qutabiyên derçû bidey li ser cadeyan? Erê rast e astê zanistî li zankoya Duhokê û nimûneya hemî zankoyê dî neya baş e, ne şêndelîveyên karî bo qutabî dirûst kin piştî tête texaruc kirin. Me hez kirin gelek hin bi geştê û spasî xwe dikin ev geşta zanistiya we li gel me kirî nav zankoya Duhok de û hev çavê xwe jî dît. Astê mamostaya û astê laborê zanistî li zankoya Duhok û astê amîrên zanistî ku yek bo nimûne DNA sequencer ku yêkeş amîrê gelek gelek yê baha giran dê li vêrê heye û berdewam jî qutabî serşol dikin û baş têne ewîdî kirin yanî rahênan li ser van ewîdî hema bes delîvê dikarî ne di destê me de wekî zankoyê vê jimara zor Eva qutabiya vê têne zankoya çi hikmetek neşêtin wan hemiya damezrînitin. Çend em gelek heskên jî bêne damezrandin û qutabiyet me ne. Ya ji me tê jî em texsîr nakin bes gelek proseseka zehmet e. Yanî ji encamê dumahiyê stafê abor em em gehiştine encamekî kanê hîn digel me ne yan ne. Erkê we ye hîn kadirê fenî û akademî dirûst ken û amade ken. Hikmetê erkê hikmetê ye wan damezrînitin. Ne erkê we ye. Erkê me nîne, erkê hikûmetê ye van damezrînin. Gelek spas. Çimku ne wî me ye. Ev ev encamê pisyara me divî em dest bixin. Gelek spas bo te ku te geşteka meydanî gel me. Gelek memnûn. Gelek spas. Serkeftî bin. Gelek spas. Berêzan, encamê dawiyê yê ku stafê abûr geştiyê di geşta xwe a meydanî de di nav kempa Zankoya Duhok nimûneya hemî zankoyên din li Başûrê Kurdistanê ku me wergirtibît, Dirustkirina kadirê akademî û fennî di nava Başûrê Kurdistanê de erkê zankoyê ye. Belê dîtina delîveyên we yên karî. Erkê hikûmetê ye û divêt hikûmet bi plan bikaribît rêjeya jê tête xwestin di kertê giştî de dabimezrînît û rêjeya mayî di rêya handan û bihêztirkirina kertê taybet delîveyên karî bi wan jî bibînît. Ev dawî encam bû ku em gehiştinê astê zanistî û dirûstkirina akademiyetê, erkê zankoyê ye û dîtina delîveyên karî di kertê taybet û kertê giştî de erkê hikûmetê ye bi planên wê ve. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû ta aboreke din. Her şad bin.